Dotmam dayka me tev Kurdistan e. Bi qêrîn bi gazî li ber destan e. Dotmam dayka me tev Kurdistan e. Bi qêrî û bi gazî li ber destan e. Ez bawerim we hemî ev stran bihîstiye ne wisa? Her kurdekî ku hinekî eleqayê bi kurdbûnê re bi kurdayetî re hebe bêguman strana lê dotmam bihîstiye. Gelo hûn dizanin kê ev stran, strana lê dotmam dizî? Ji bo çend qurûşê pere hebûna xwe, nasnameya xwe, zimanê xwe, çanda xwe firota dewleta Tirkiyê, firota televîzyona TRT Tirkiyê, televîzyona dewletê ku wê çaxê tekane televîzyon bû li Tirkiyê û li ser wê yekê wekî stranekî tirkî da naskirin û jê re got, Ben yêtîm, ben yêtîm, tu emrê te nemîne, tu yêtîm bimînî erê wellah. Ben yetim, ben yetim, ben yetim vay. Erê em behsa dizê hunerê bikin. Dizê hunerê Nizamedîn Ariç. Nizamedîn Ariç weke hûn dizanin li Tirkiyê bi komplekseke tirkbûnê mezin bû û bi wî awayî xwe wekî tirkan nîşan dida. Stranên kurdî dizîn, bi dehan stranê kurdî ne tenê li Dotmam, bi dehan stranê kurdî dizîn, wergerane ser zimanê tirkî û firotina televîzyona Tirkiyê TRT. Niha rabiye xwe ser serê kurdan dike welatparêz. Û bi salan e bi qirka tirkî, bi fonetîka tirkî nanê kurdan dixwe. Niha heqaretê li vîn û îradeya kurdan dike, heqaretê li rêberê gelê kurd, li rêberê kurdan dike. Belê em hinek behsa wî dizê hunerê bikin. Dizê hunerê Nizamedîn Ariç. Ji bo çi ev stran didizîn? Weke hûn dizanin lêkolînerekî navdar heye Mehmet Bayrak. Mehmet Bayrak di arşîva Ecevît de, Ecevît jî ku bi eslê xwe Kurd bû, serokwezîrê Tirkiyê bû. Ecevît dema dimire arşîva wî de belge derdikevin, belgeyê dewleta Tirkiyê. Mehmet Bayrak jî ew belge bi dest xistin. Di van belgeyan de çi dibêje? Dibêje herin li ciyê Kurdan, nabêje Kurdistan, dibêje li welatê Kurdan li ciyê Kurd lê dijîn, berhemên Kurdî, stranên Kurdî, muzîkên Kurdî kom bikin, bînin wan strana gotinê wan bikine Tirkî, bila muzîk eynî bimîne, muzîkê neguherin lê gotinên muzîkê biguherin û stranê wan bînin bi navê Tirkî qeyd bikin û ji Tirkan re bikine mal. Ew di arşîvê de derketin û dibêje dewlet wê teşwîqê bide wan stran bêjê ku wî îşî dikin. Altin Meşe bû, Îbrahîm Tatlises bû, nizanim Burhan Çaçan bû, kî bû ku yek jî dezê hunerê ew bêkarakter bû ku ji re dijîn Nizamedîn Ariç. Nizamedîn Ariç jî yek ji wan kesa bû ku ber ku li Kurdistanê dijiya, li Kurdistanê dizanîn, stranê kurdî dizanîn, wî zûtir ev stran peyda dikirin û dikirine tirkî. Yek ji wan strana jî ew lê dotman û gelek stran dizîne. Niha naxwazim zêde dirêj bikim. Ji xwe min tenê xwest behsa bêkarakteriya wî bikim. Yek jî Mendîlim mendîl mendîlim mendîlim mendîla min mendîlim mendîl mendîlim esmerka qendîla min. Güzel görmüşler beyle değil yanaktaki ben güzel. Emrê te nemîne Nizametîn. Belê vî bêkarakterî Gelek stran dizîn wisa bi wî awayî pûç û pûç kirin û dane tirka. Bi dêna xwe bidinê, ji destpêka têkoşînê bigire di temamê emrê wî binêrin, jiyana wî binêrin. Yek rojê gotineke xêrê ji bo aştiyê, yek rojê gotineke xêrê ji bo şerê Kurdistanê, yek rojê gotineke xêrê ji bo têkoşîna Kurdistanê negotiye. Her dem Di bin navê ez behsa siyasetê nakim, ez nizam behsa îdeolojiyê nakim, ez xwe siyasetê dûr dikim, bêexlaqiya herî mezin û bêrûmetiya herî mezin dike û siyaseta herî xirab û genî dike. Siyaseta dijmin li ser kurdan ferz dike. Di bin navê ez siyasetê nakim, dixwaze kurdan li dûrî têkoşînê bixe, kurda bêrûmet bike, kurda sar bike, kurda ji têkoşîna wan, ji rûmeta wan dûr bixe. Ew genîtirîn û xirabtirîn û pîstirîn siyaset e ku tê meşandin. Stranbêj kî ye an jî hunermend kî ye? Ev kes e ku li pêşiya civaka xwe, civaka xwe rêya wê ronî bike, rêya wî weke, têkoşînê bimeşîne, berdêla bide. Gelek têkoşer û hunermendê Kurd ji Mizgîn, Hozan Mizgîn bigire, Hozan Serhed bigire û dehan stranbêjê din, Delîla bigire, gelek hunermend li çiyayên Kurdistanê hem gerîla bûn, hem hunermend bûn, hem diafirandin, hem diparastin, canê xwe ji dest dan. Hunermend ev in. Hunermend ew kes in ku ji bo gelê xwe têdikoşin, ji bo pêşxistina çanda xwe, ji bo zimanê xwe, ji bo hebûna xwe, ji bo nasnameya xwe canê xwe feda dikin. Em nabêjin here canê xwe feda ke, lê qet nebe yê ku canê xwe feda dikin rûmetê nîşan bide, bêhurmetiyê neke. Hunermend ew kes e ku li hemberî vîna gel bêhurmetiyê neke, rêzê ji re bigire. Eger dixwaze kesek rêza wê bigire, pêwîst e rêza gel bigire. Herî kêm, herî kêm 10 milyon insana bi imze, bi navnîşan, bi rêk û pêkî 10,000 kesî imze kir, got ez Abdullah Ocalan wekî rêberê xwe, îradeya xwe ya siyasî qebûl dikim. Ew imze hemû dane Meclisa Tirkiyê, dane Neteweyê Yekbûyî, gelek dane Parlamentoya Ewropayê û dane Parlamentoya Almanyayê. Bi vî awayî, bi awayekî belge 10 milyon însanî gotiye Rêber Ocalan vîn û îradeya min a siyasî ye. Em bêjin ne 10 milyon, bila 10 kes bin jî. Dema 10 kes jî kesekî xwe re wekî rêber qebûl dikin, îrade qebûl dikin, tu rabî heqaretê li wî bikî, tu heqaretê li wan kesan dikî. Tu heqaretê li rûmeta wan dikî, li vîna wan, îradeya wan dikî. Ne hedê te ye, ne hedê bavê te ye, ne hedê kesî ye ku li hemberî vîna gel Bêhurmetiyê, bêrêziyê bike, pêwîst e mirov ciyê xwe, giraniya xwe, hedê xwe bizane. Rexne her kes dike. Rexne azad e, her kes dikare rexne bike, her kes dikare rê û rêbaza nîşan bide û tiştê ku bûyî rexne bike. Lê heqaret ti kes qebûl nake. Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan bi xwe dibêje eger hûn ji min hez dikin min rexne bikin. Rexne wek hûn dizanin yek ji bingehê herî mezin ê pkk afirange xwe rexneyî kirin, rexnekirin û xwe rexnekirin e. Di hemû platformên pkk de bibînin ku hemû têkiliyên pkk de li ser esasê xwe rexnekirin û rexnedayîn û rexnegirtin e. Rêber Apo jî dibêje eger hûn dixwazin ez pêş bikevim, hûn di kêmasiyê min bibînin bêjin. Çi kêmasiyê me hebin bêjin. Bêjin tu warê jina de ne xurtî, te di warê dîrokê de ne xurtî, tu warê siyasî de ne xurtî. Çi kêmasî hebe bêjin ji bo ez xwe rast bikim, baweriya min bi min heye ez dikarim xwe rast bikim, dikarim pêş bixim. Lê dibêje hûn çi dikin bikin bi lîstika dijmin, bi lîstika nêra, bi planê dijmin neyên êriş nekin, zirarê nedine kurdayetiyê. Dibêje tiştê ez rewşenbîra dixwazim, hûn dixwazin li min bixin bixin. Hûn dixwazin me rexne bikin bikin lê zerarê nedin kurdbûna me, nedin kurdayetiyê. Dice tiştê min kirî ne ji bo min e, ne ji bo bavê min e. Min ne ji bo xwe kiriye, min ji bo gelê kurd kiriye. Tiştê girîng in. Dice gotinek heye li sezer bixin lê heqê wê bidinê. Belê Nizamedîn Aric jî wisa bêkarakterek rabûye bi dû mal û milk ketiye, bi dû pere ketiye, karsazeke tîne wekî dilqeka tevî çend stranbêjê din li baxçeyê xwe kom dike, çend qurûşa didê, serxweş dike, strana pê dide gotinê û niha kes rê rê nadê. Kî radibe êrişî PKK'ê dike, êrişî Rêber Ocalan dike, rêberê PKK'ê dike an jî bi wî awayî xwe nîşan dide, xwe muxalif nîşan dide. Tu dibînî dewleta Tirk çend qurûş danî an kesên din an hin kesên ku hene bi wî awayî çend qurûş danî wan bi kar tînin pê dilîzin henekê xwe pê dikin tiliya xwe dinê û ew jî radibin hir dibin ser xwe çûne. Bêguman bi gotina te ne Rêber Ocalan piçûk dibe û ne jî mezin dibe. Rêber Ocalan xwe îspat kiriye 52 sal e têkoşînek bi ser xistiye gelek neteweyek ji tunebûnê rizgar kiriye gihîştindiye wî astiyê ku îro Rojhilata Navîn dîzayn dike. Rojavayê Kurdistanê bi pêşengiya wî azad bû. Başûrê Kurdistanê beşeke girîng bi raperinê de pêşengiya PKK hate azadkirin. Hetanî demê dawî 2014 an de ji Kerkûk, di nav de Mexmûr, Şengal ji DAIŞ'ê hate parastin û çiyayên Kurdistanê eger DAIŞ nikare bikeve, eger çete nikarin bikevnê, eger dewletên dagirker nikarin bikevnê zextê li Başûr bikin, fişarê bidin ser Başûr, bi xêra PKK'ê nikarin bikevin an çiya. Û bi wî awayî gelek ji nebûnê şiyar kir, gihîştan de astekê. Niha em dêra xwe bidin Newrozên Rojhilat. Bêguman rast e, berê jî Rojhilat Newroz pîroz dikirin. Lê wekî çi? Wekî çandeke Farsa bû û Kurda jî wekî kevneşopiyekê xwe re hêk reng dikirin, hêkanê dikirin. Diçûne serbana, nizanim digotin agirê gur dikirin, xwe ser agir re diavêtin an jî li serbana zarok digeriyan. Wekî tiştekî çandeke piçûk, tiştên çandî an jî li bajara li sînemaya bernameyeke çandî di nava mektebê de, dibistanê de tiştekî piçûk bi wî awayî. Di taxan agir pê dixistin, pîroz dikirin lê ne bi wateya cejneke neteweyî. Ya ku rihê neteweyî da cejnên Rojhilat, da Newroza Rojhilat, Partiya Karkerê Kurdistanê pkk bû, Tevgera Azadiyê bû û bandora me TV ku hemû Kurdistanê, eger em îro dibêjin Başûrê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê bi xêra wê tevgerê, bi xêra me TV, bi xêra Rêber Apo ye. Ku berê me kesî nedizanê Başûr, Rojhilat, Rojava çi ye. Heta beşek ew ê digotin Kurdistana Îranê, Kurdistana Iraqê nizam çi. Kes nedigot Kurdistana Kurdistanê an jî Başûrê Kurdistanê. Bi xêra me TV xel vê yekê hîn bû. Yanî bi xêra PKK'ê ev têkoşîna ku Rêber Apo dabû destpêkirin, îro bi hezaran stranbêjê Kurd, hunermendê Kurd hene, sînemaya Kurdî heye, televîzyonên Kurdî hene, weşanên Kurdî hene, rojnameyên Kurdî hene, govendên Kurdî hene. Tenê Ewropayê nêzî 450 zêdetir endamê govenda Kurdî bi dehan grûbên govendê hene ku bi qasî partiyên piçûk miçûk ku xwe re dibêjin partî. Û bi wî awayî gelek yanî bi hezaran komele û malên Kurda û rêxistinên Kurda hene. Dîsa li Bakurê Kurdistanê partiyek heye ku nêzî 10,000 deng digire. Bi nêzî 100 şaredarî qezanc dike, nêzî 100 parlamenterî derdixe. Îro dikare li Meclisa Tirkiyê behsa doza Kurd bike. Ew ne hemû bi xêra PKK ne. Axa Rojavayê Kurdistanê ku bi xêra vê tevgerê azad bû, çar qat ji Libnanê meztir e, du qat û nîv ji Îsraîlê meztir e, 1 û 25 carî ji Başûrê Kurdistanê meztir e. Ew bi xêra wê tevgerê, bi berxwedana wê tevgerê, bi vîn û îradeya ku Rêber Apo li Rojava dariştibû, ew toxim û toyê ku danîbû îro şîn bûye. Îro heman tişt dikare ji bo Rojavayê Rojhilatê Kurdistanê jî pêk bê. Bêguman ew hemû bi xêra wê têkoşînê ne. Tu radibî heqaretê li rêberekî wisa dikî, tu heqaretê li xwe dikî, tu piçûkbûna xwe û pîsiya xwe nîşan didî. Tê di pîsiya xwe de jî biherimî û kes silavê nade te. Pêwîst e gelê Kurd kesên wisa biherimînin, ne hewce bikine rojew. Malperê wan û tiştê wan û hemiya bikin bloq bikin pê re silavê ji nedinê li ciwatê biherimînin. Berê kesekî ku xirabî dikir dihate herimandin, ji ciwatê dihate dûrxistin bila ew jî bi wî awayî de pîsiya xwe de here xwe re çi dike bila bike bi dû quruşa bikeve. Tenê bila dûrî Kurda bikeve, zirarê nede Kurdayetiyê, zirarê nede çanda Kurdî. Em bi wan gotinên Rêber Apo ku dibêje çi dikin bikin zirarê nedin Kurdbûnê, nedin Kurdayetiyê em bi dawî bikin. Em spasiya we dikin ku li me temaşe kir. Gelek spas, silav û rêz. Baweriya min bi me ye, ez ê xwe îspat bikime. Noqtê wekî din jî bira tê çirkînî, ser jinê tu nebaş î, tu ser egîtiyê nebaş î, tu ser tarîxê nebaş î, tu di ser siyasetê nebaş î, kêmasiyê min her re bibê, ez ê ji vê quwetê bigirim. Em nav vê dixwazin ji van rewşenbîriyê me. Feqet dîsa ez tekrar dikim, hin tişta dîqet bikin, dijmin gelek noqte di derfîniyê. Aman aman yanî em vê ji hev derxin. Yanî yekê jî em ne gorey dilê xwe, em gorey rastiyê xwe kurd hereket bikin. Dij bi destê dijmin dîrek weya endîrek tişt çêdibin, merî kurdek vî tişî ji hev derxe. Mesele ne ji Apo hez bikin nekin, pêrawin ne pêrawin. Mesele bi kurdayetiyê me dilîzine. Kurdayetiya me jî bi xwînê şehîdan, bi xwînê hezar salan ji dest me biçûk maye. Em çima zerarê bi vê din? Em ji kurdayetiyê xwe hez bikin. Em ji jiyana xwe azad hez bikin, em vê biparêzin. Ez vê dixwazim, ji bo vê eger hûn dixwazin li mixin, li mixin jî. Ama bira hev kurdayetiyê xweşik bibe. Kurdayetî ji dest me nebe. Ez vê tenê dixwazim ji va rewşenbîriyê me. Divê ya lêxin feqet heqê vî teslîm bikin. Li mixin ama tiştê min kirî pir muhîm hene. Hema ji bo Kurdan e, ne ji bo bavî min e, ne ji bo min e. Ez îro heme siba tune me. Vî qebûl bikin, wekî di çawa li min dixin, bixin. Va ewa we ye.